Duh li bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye 22 emîn salvegera koçbarkirina xebatkar û serkirdeyê Kurd Ekrem Melkanî bavê qehreman vejand. Di vê bûneyê de Fatiheya Pîroz hate xwendin û Gurzin Gulan wekû wefadariyekê jê re li ser gora wî hatin danîn. Her wiha gotarek ji aliyê Elî Îbrahîm ku yek ji hevalên bavê qehreman e hate pêşkêşkirin. Terxan kir ji bo partî û rêbaza kurdayetiyê û nehca pîroz nehca Berzaniyê Xalid Ebû Qehreman her dem û her wext li pêşiya kar de bî û kar dişopand li ser hemî asta malek û gundek û bajarek nema Ebû Qehreman got lê negera û xebat li ber vê rêbazê de û jiyana xwe tev de xist xizmeta vê rêbazê û partî û Barzanî de. Bi rastî çûna rehmetiyê Ebû Qehreman di wî wextî de di wextekî herî hestiyar û wextekî gelekî zilm û zordarî li ser miletê me û qediya me û partî Ebû Qehreman ji nêv me bar kir. Çûna Ebû Qehreman xusarekî herî mezin bî ji malbata wî re, ji partiya wî re, ji rêbaza Berzaniyetê re. Em tev de jî wek hevalê bavê Qehreman em qutabiyê vê rêbazê, rêbaza Berzaniyê nemir. Em jî li ser wê şopê em ê xebatê bikin û em rojkî jî narawestin û em ê nerawestin jî. Em ê xebatê bikin li ser vê rêbaza pîroz, li ser vê nehca hêja, li ser xizmeta qediya kurdî û rêbaza Berzanî.